فرزکردنا باجان لەسەر خەلکی کوردستانە سووریە ji aliyê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD û sazî û rêxistinên wê ve berdewam e. Ku şaredariya bajarokê Çil-axa daxwaz ji xelkê dike ku bajên xwe bidin û li bajarê Serêkaniyê jî baj li ser dukandaran hate danîn. Şaredariya PYD ya ku bi navê Şaredariya Gel bi nav dike li bajarokê Çil-axa hoşdariyê dide xelkê wê ku bajên xwe bidin û sê roj wekû millet destnîşan kirî. Welatiyekê ji wî bajarokî ji malpera Rojava News re ragihand ku ferzkirina bajan ji aliyê wê rêveberiya ku PYD ragihandî li ser millet berdewam e û rewşê dijêr siya van biryaran de ji aliyê xelkê ve nema têpejirandin û di vê derbarê de xelkên bajarokê Girkêlegê duha xwepêşandanek li dijî van siyasetan û rêbazên ku li dibistanan ferzkirî li dar xistin. Li bajarê Serêkaniyê jî PYD bac li ser dukanên devera pêşesaziyê ya wî bajarî ferîz kir. û li gorî wan divê her dukaneke hinek pere bidewan. Hemîd Xelîl endamê serkirdayetiya rêxistina Serêkaniyê yê Partiya Demokrata Kurdistana Sûriya ji arkê re ragihand ku duh tevdemê ji dukandarên taxa pêşesaziyê ya bajarê Serêkaniyê ferîz kiriye ku baca dukanên xwe bidin. Navborî dazanîn ku baca tevdemê di navbera 15,000 û heta 50,000 lîreyên Sûriyê ne û got ev tişt bûye cihê nerazîbûna dukandaran. Beriya demekê jî PYD û sazeyên xwe bi behaneya ji nuh ve avakirina Kûbanê bac li ser hemû malên Kurdistana Sûriyê ferîz kiribû û ji her malekê hinek pere distandin bi behaneya ku ew ê Kûbanê ji nuh ve ava bikin. Her wiha beriya niha jî PYD û tevdemê gelek bac li ser xelkê Kurdistana Sûriyê ferîz kiribûn weke baca li ser darên zeytûn û kargehên wê li devera Efrînê. Her wiha li ser hemû dukan û kargehek û her tiştekî berhemê bîne li Kurdistana Sûriyê ferîz kiribû.